Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, em ket meha Şe'banê ketine. Şe'ban jî nêvî xwe yî pîrê. Bi erebî Şe'ban me'nê xwe eno xêr û bereket jî derdikevê. Yeşû' ey şewq didê. Xêr û berekete gişkî tê de gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatû weselam tê de çi dikir? Çi emel gerek e ku em tê de bikin pê em ecir zêde bistînin, pê siwabê em zêde bistînin? Pêxember aleyhî selatû weselam sinnetê xwe tê de çi dikir, tabiînan çi dikir? Em ew ê bêjin gelê misilmanan. Va vîdeoyê jî ku em derdixin ji hevalê xwe re bişînin. Gelek însan niha di xefletê de ew hace rê melûm tune ku tu bibî sebeb yek rojê bigire vê we'zê bibîsê ecir ji te rê û ecir ji me rê înşeallah. Fe Xwedê Teala bi hurmeta vê mehê melûm me ji vê mehê melûm mehrûm neke, em bibin însanê ku qedr û qîmeteke pê dê va rê melûm hediyê ne Xwedê Teala dide ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam pê gunê bînê me afê gunekarê bînê me gunê xwe af bibin. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibê gelê misilmanan, Ya eyyuhellezîne âmenû irke'û wescudû we'budû rabbekum wef'elûl xeyre le'ellekum tuflihûn Dibê ê hane îman bi Xwedê û pêxember anîn. Rukû'ê bikin, sucûdê bikin, îbadetê ji Rebbî xwe re bikin û çi xêra heye bikin, wina xelas bine li dinyayê û li axretê. Emel îsên xelas dike gelê misilmanan. Rê me'lûm, rê ku qedr û qîmetek Pêxember eleyhî selatu weselam dayê kî, va rê wanî em cez xwe berra nedin, çi xêr heye em bikin, em e xelas bin li dinyayê û li axretê gelê misilmanan. Rê Şe'banê dê Pêxember eleyhî selatu weselam diya me Aîşe radiyallahu enha Xwedê jê razî bê. Dê min dî Pêxember eleyhî selatu weselam di vê mehê de pir rojî digirtiye. Got însan qasî karê di şem û pêncşeman. Tu karî rokê bigirî rokê negirî tew hîn xweş e. Qasî ku tu kanî bigirî jiyê bigire ji vê mehê melûm. Bira ser te re derbas nebe. Heger ku roke tîza tîza wê royê tê de bigire. Qasî ku tu kanî tê de bigire gelê misilmanan. Va meha ku Pêxember eleyhî selatu weselam pir jî hez dikirî. Digot meha tewra li cem min e giran du rojî du mehê rojî mehê Şe'banê ye gelê misilmanan. Kana ehebbu şuhûri îlâ Resûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Meha ku Pêxember aleyhî selatu weselam pir tê de rojî digirtî, meha ku pir jî hez dikirî Pêxember aleyhî selatu weselam. Usame sehabiyekî ji Pêxember aleyhî selatu weselam pirs kir, got ya Resûlallah, tu vê mehê Şe'banê pir rojî digirî, sebî çi? Pêxember aleyhî selatu weselam got va meheke mabênî ortî Receb û rojî dê, ortî hediyan dê, miletî di xefletê de. Qedr û qîmetekê nade vê mehê û va meha ku emel tê de radibine li cem Xwedê Teala, ez hez dikim ku wextê emelê min, defterê min rabû cem Xwedê Teala, tê de yazmiş kiribe ino ez ez î bi rûcî bime. Çi emelê xweş e. Emel di mehê Şe'banê de radibine cem Xwedê Teala, defterê te radibe cem Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam ê hana Xwedê Teala gunê wî gî af kirî dibê ez hez dikim ez î bi rûcî bim. Ê bînî wî rûcê digirin lazim ê me em dernedin va rûyê melûm. Ji dest me nere va rûyê melûm. Em tê de rûcê bigirin va sinneta Pêxember aleyhî selatu weselam pê Xwedê Teala me af bikê. Milet derdê dinyayê de ketê. Got bes milet derdî dinyayê de ket te jî rocî girt. Gî dixwine vedixwine ti jî bi rocî we çaxê ser nefsê çetin tê. Dor te gî dixwine ti jî bi rocî we çaxê ecir zêde dibe. Got her ku nefs çetin bibe bi nefsê îbadet ecir zêde dibe gelê misilman. Milet gî dixwe vedixwe ti jî bi rocî we çaxê ecrî te hînî zêde gelê misilman. Wextê milet di xefletê de, derdê dinyayê de ketî, tu jî di şem û pênşeman digirî, tu jî mehê Şe'banê jê rojî digirî, Qur'ana xwe dixwînî, tu li ser xêrê yî. Va emelê xêrê ser vê rî xwe damegere. Va meha bi qedr û qîmete gelê misilmanan emir jî zû dare ye. Dibê newafil ji emelê ku însanî ku bike Xwedê Teala ji însên hez dike. Tiştî ku Xwedê Teala ferz nekirî tu bikî vaya te ber ve Xwedê Teala dide. Va deynê ku Xwedê Teala ji te hez bike. Însan roka tenê Pêxember aleyhî selatu weselam rojê bigire bûy Xwedê Teala roka tenê yanî sufetî te heftê salî alî cehennimê dûre te dixê. Hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje mabênê te û cehennimê bînî erd û ezmîn Xwedê Teala dûre te dixê cehennimê. Fe Xwedê Teala cehennimê dûre mexe înşeallah. Û Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dinê dibêje, Quran û rûcî şefaetê ji însî re dikin li cem Xwedê Teala. Rûcî dibê ya Rebî sebê xatirî te xwe tî û birçî kir. Ya Rebî ez hatime jê re şefaetê bikim bir arî cehennemê nêzikê nebe. Quran dibêje ya Rebî xewê şevan xwe dihêriman, ranadket, radibû bi şev Qur'ana te dixwand ya Rebî ez hatim jê re şefaetê bikim bir arî cehennemê nêzikê nebe. Dibê jê re şefaetê dikin. Em jî ku heta rojî ji me re şefaetê bike em kê rojiyê bigirne. Quran. Yanî kelamê Xwedê Teala ne. Çiqas em ser bêjin naqedê. Got heger tu nizanî bixwînî bibîse Quranê vê mehê. Me pê nefs gî hazir bibê. Va rociya va Quranê tu bixwînî em nefsê hazir dikin ji mehê rocê re. Pê em xwe jê re hazir bikin pê li me neçetin bê. Her ku tu çê dikî qolayî dibê li te gelê misilmanan. Dibê tabiînan ku wextê mehê Şe'banê dihat, digot va meha îhane dixwazin Qur'anê bixwin, şehrul qurra, îhanê Qur'anê dûm dixwinin. Digotin xwe boş dikirin, Qur'ana xwe pir dixwandin. Ji Şe'banê re dixwandin xwe pê ji rojê re hazir dikirin. Le'no wana qedr û qîmetek dayekî zanibû va meha ku ino xwe hazireyê xwe ji mehê rojê re dikin, Qur'an dixwandin, rojî tê de pê digirtin, pê li nefsê qorayî were, pê îbadet xweş derbas bê gelê misilmanan. Ey dixwaze ku ecr û îbadetê û taetê ji Rebbî xwe re bike û xelas bê li vê dinê li wê dinê wê emelê xêrê bike gelê misilmanan. Wê emelê xêrê bike gelê misilmanan.